Xawelêt ji bo birîn saxkirinê derman e. Van çiya û zinaran gelek tişt dîtin û ji dîrokê re hîştin. Ev deşt û mêrg û zozan bûne war ji mirovahiyê re. Her çiqas birîndar be jî hêviyek mezin dixe dilan û carek din xwe ji xweliya xwe diafirîne. Vaye em li diyarê Colemêrgê ne. Ev welatê pîroz hêjayê gelek gotina ye ku mirov li ser bêje. Dema mirov tê vê bajarê erdnîgariya ku di nav de derbas dibe mirov mest dike. Cem û robar, gelî û çiya, text û zinar te pêşwazî dikin û xweşiya welêt carekî din nîşan didin. Ji geliyê zapê heta nava bajêr mirov vê xweşiyê di nava xwe de hîs dike. Ev bajarê dîrokî tu carî serê xwe li hember dijminan netewandiye. Bûye war û wargeh ji mîrekan, qomandaran û lehengan re. Bedewiya vê warê xweş dema mirov derdikeve serê çol û çiya hê baştir derdikeve holê. Xwezeya vê diyarê bedew Colemêrg dike bajarek nimûne di nav welatê Kurdistanê de.